Nûnerayetiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriye em îro hatin şandekî fermî merke em hatin Senterê Dîrasatî Stratîcî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Me behsî dîrasatî stratîcî me kir. Em wisa tefiqîn faîlekî ji bo Rojavayê Kurdistan li vir vedibe alîkariya me û wan bi hev re ew faîl bête dagirtin. Her ewha me behs kir ku merakizê dîrasat stratîcî ê ENKS jî çêbibin. Em wan pêwendiyê me wan li gel hev hebe alîkar bin bo me em jî senterê xwe damezrînin him li welat û him li Herêma Kurdistanê. Yanî bi rastî lîqayekî gelekî nacih bû, gelekî xweş bû û me îtîfaq kir ku dîtinê me bi hev re berdewam bin.